Li gundewarê Şamê li Girê Mane yê li Xota ya Rojava, Artêşa Azad xalên rejîmê bi moşekan topbaran kirin. Her wiha Artêşa Azad di parçeyeke vîdeo de operasyona Kampa El Wafidîn weşand a ku tê de 15 ji mîlîşiyên Îranî hatibûn kuştin. Di heman demê de li navenda El Tadamun pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de derketin holê. Li heman demê li gundewarê Laziqiyê, Eniya Îslamî ya Artêşa Azad ragihand ku wan bargehên rejîmê li bajêr û gundewarê wê armanc kirin û ew bersivê li ser komkujiyên rejîmê yên li bajarê Dûmayê didin. Her wiha Eniya Îslamî bajarên El Qirdaha, Dator û Eramo û taxên Sqobîn û Ceb Hesen bi moşekên giran topbaran kirin û li gorî jêderê meydanî ku di encama wê topbaranê de gelek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û hejmarek birîndar ketin. Di heman demê de li Bircê 45an, Artêşa Azad bi moşekeke germahî tankek rejîmê têk şikand. Li Der'ayê Ajansa Farisa Îranî ragihand ku efserên bi navê Elî Sultan Merday û Ebas Ebdullehî li taxa Kefernasic hatin kuştin û da zanîn ku ew efser ji Eniya Îslamî bûn û termên hejmarek ji wan li Der'ayê di dest Artêşa Azad de ne. Hevdem li Bakurê Gundewarê Der'ayê, Cebhet Nesra ragihand ku wê bersiva hewldana derbasbûna milîşeyên Hesen Nesrallah û yê Îranî li Girê Fatmê û Xêrîn da û da zanîn ku di nava pevçûnan de wê bêtirî 50 hêzên Îranî kuştin û 6 tank têk şikandin.